Nalînek tê dibihîsim. Ne ew xuya ye, ne jî sopa wî. Hew dibihîsim. Ez çi me nizanim. Ez ji xwe wenda me. Sopa min jî nexuya ye. Roj dibihurîn. Mîna masîgirekî şewka xwe bi hêvî davije çem, me jî çavê xwe davêt rojekî din. Lê bê hêvî û şikestî. Bûyer û dîmenên aramiyê pêşkeşî dilê me bike tunebûnê dî. Zeriya payîzokê dorpêç kiriye hemû laşên me. Yek bi yek xwe hildiweşînin lebatên canê me. Derbasî be dibêjin lê tu car derbas nabe. Jiyan bê te'm e êdî. Mirin waqas şîrin nedixuye tu carî. Çi jiyaneke tewş. Bi çavin dinêrin lê nabînin. Bi guhin guhdar dikin lê nabihîsin. Bi zimanin diaxivin lê nabêjin. Jiyan bê te'm e êdî. Jiyan bê te'm e êdî. Ey jiyan, hêdî hêdî bi ber te ve dimirim. Kefenê min êşê min in. Gelo çend qat kefen li min pêçane? Tenê tiya min kirine darbest. Gelo çend heb dar û daristan qetil kirin ji bo ev darbestê? Bêdengiya min e tirba min. Gelo ji çend heb miriya deyn kirine vê gorê? Hêdî hêdî û bi lez hildiweşim li ser rûyê xakê. Laşê min kengî sar bibe nizanim, lê li ser sarbûna dilê min gelek dem û demsal derbas bûn. Ne min ji kesî tiştek hêvî kir, ne jî kes dest dirêjî min kir. Belê, belê ez tenê me, lê ez tena xwe gelek kes im. Tenêtî jîn e. Tenêtî jîn e. Di rûtiya mirovan bûye ar û kil dike ruhê min. Ruhsînê başiyê çirûska davije li ser laşê min. Başî û nebaşî di pêşbaziyekî dijwar de ne. Demjimêr çirkên xwe yî dawiyê digerîne. Mixabin encam nebaşî sisê, başî tune. Bi vî awayê mirov serket û mirovahî têk çû. Êdî serfiraz be ey mirov, te mirovahiyê kuşt. Te mirovahiyê kuşt. Te mirovahiyê kuşt.